Em çavê xwe bi hev re damirînin, duayeke biçûçik bikin. Ya Xwedan ez navê te pîroz dikim, gelek spas ya Xwedan ku te fersend da min ez îro li vê derê bim û ez îro ya Xwedan vê nameyê bibîsim. Helbet hey Xwedayê min ez bawer dikim ku daxwaziyek te heye, gotinik te heye, emrik te heye tu dixwazî bigihînê min hey Xwedan. Helbet ya Xwedan tiştik heye tu dixwazî bigihînê min ji ber vê yekê te ev fersend da min ku ez îro vê nameyê bibîsim. Ne sidfe ye Xwedan ku ez îro vê nameya te dibîsim, vê gotina te ez bibîsim hey Xwedayê min. Ez bawer dikim tiştek ya Xwedan ji nişka ve çê nabê li ba te. Tiştek ya Xwedan sidfê li ba te çê nabê. Her tişt di plana xwe de ye. Her tişt ya Xwedan di wê plana ku te jê re amade kiriye bi navê Îsa Mesîh. Ez bawer dikim hey Xwedayê min ku îro ez dengê te bibîsim. Îro ya Xwedan ez rûmeta te bibînim bi navê Îsa Mesîh. Ez îro ya Xwedan emrê te ji bo jiyana xwe fêm bikim, wek zaroke, wek kurekî ji bo te, wek qîzeke te ya Xwedan, ez îro emrê te ji bo jiyana xwe fêm bikim. Dua dikim ya Xwedan tu fikrê min pîroz bike û bera fikrê min hişyar bê îro ya Xwedan di dema bihîstina vê nameyê de û her tim fikrê min hişyar bê. Ez dua dikim ya Xwedan dilê min jî amade bê gotina te, emrê te qebûl bike hey Xwedayê min. Wan tiştê ku tu dixwazê em fêrî wê bibin, îro me fêrî wa bike ya Xwedan. Em zarokê te ne. Em gelê te ne ya Xwedan. Em miletê te ne. Em neteweya te ne hey Xwedayê min. Neteweya te a ku te wan te hilbijart ya Xwedan. Me te ji xwe re hilbijart. Ku tu bavê me bî. Tu şivanê me bî. Ji ber ku ya Xwedan te jî ji destpêkê de te ew hilbijartin kir ku em zarokê te bin û tu me can fida bikî. Bira navê te pîroz bê ji aniha heya dawiya dinyayê. Amîn. Halêlûya. Încîla Yuhenna beşa yekê ayeta 12 û 13 dibêje, Lê belê rêdariya bûyîna zarokên Xwedê da hemûyên ku wî qebûl kirine û bi navê wî ve bawerî anîne. Ew kes ne ji xwînê, ne ji xwestina bedenê û ne jî ji daxwaza mirov, lê ji Xwedê ve bûn. Lê ji Xwedê ve bûn. Nameya Tîmoteus ya yekemîn, Risalet Tîmoteus el-Ula û beşa Di diya ayeta yekê heya ayeta çara. Şandî Bûlis van gotina ji me re dibêjê dibê û ez van tişta ji we dixwazim. Ez van tişta ji we dixwazim. Tiştê ku Bûlis dixwazê dibêjê ev in. Bila daxwazî, dua, perestin û spasî ji bo hemû mirovan bê çêkirin. Ji kê dixwazê? Ji bawermenda dixwazê. Ji bawermenda re dibêjê dibê ez van tişta ji we dixwazim ku hûn ji bo hemû mirovan bikin. Dua bikin, ji Xweda bixwazin, perestinê ji Xweda re bikin û spasiya Xweda bikin. Ji bo kê? Ji bo hemû mirovan. Temam dikê? Dibê ji bo qiralan, li eclil mulûk, û ji bo hemû yên ku hemû ji bo hemû rêberan, li cemî men hum fî mansib, da ku em jiyaneke aram, bêdeng di daxwazî û hêza Xweda de bijîn. Çimkî ev qenc e û hêja ye li ba rizgarê me Xudan. Çimkî ev qenc e û hêja ye li ba Xwedayê me û rizgarê me Ê ku dixwazî, bala xwe bidin vê çi dibêjî, dibê yê ku dixwazî yanî Xwedayê me dixwazî ku hemû mirov xilas bibin, hemû mirov rizgar bibin û werin daxwaziya Xweda û rastiya Xweda qebûl bikin. Çimkî Xweda dixwazî hemû mirov xilas bibin û werin Xweda nas bikin û di rastiya Xweda de bin. Xwişk û birayê min, Xwedan ji hemû mirova hez kir û hez dike û yê hîn hez bike. Xweda ji hemû mirovan hez kir û hîn hez dike û yê bimîne bi berdewamî ji hemû mirovan hez bike, ji hemû mirovan. Kurd bê, Ereb bê, Tirk bê, Ermen bê, kî bê. Ji hemû mirovan Xweda hez dike. Ti carî Xweda nabêje ez tenê ji vî miletî hez dikim. An ez ji vî miletî bêtir ji vî miletî hez dikim. Xweda ji hemû mirovan hez dike. Hezkirina wî ji hemû mirovan yek hezkirin e. Yek ast e. Ti carî hezkirina wî ji kesekî re ne zêdetir ji kesekî din e. Çima? Ji ber ku hezkirina Xwedê gihiştiye, kamil e. Xweda bi temametî ji her însanekî hez dike. Û ji ber ku ji hemû mirovan hez dike, ewî qelen da. Qelen da da ku wan xelas bike. Û ew qelenê ku Xweda da, Xweda bi hewce bû ku tenê carekê bide. Ne bi hewceyê ku her tim wê qelenê hanê bide. Carekê da, ji ber ku qelenê ku hat dan, bi Îsa Mesîh hat dan, bi lawê Xweda hat dan. Û ew qelen gelekî hêja ye. Xudan Îsa Mesîh hem bedena xwe hem jî xwîna xwe di ber hemû mirovan de rijand. Încîla Yuhenna beşa sisiya û ayeta şazdan dibêje, Çimkî Xudan ev qas pir ji dinyayê tevî hez kir. Ji ber vê hezkirinê çi kir? Lawê xwe yê tenê da, da ku yê bi wî bawer bike helak nebin, lê belê jiyana herheyî bistînin. Ji ber ku Xweda ji hemû mirovan hez dike, wî qelen da, wî lawê xwe ji bo wan canfida kir. Xweda lawê xwe canfida kir, lawê Xweda Îsa Mesîh hat, jiyan derbas kir li ser wê vê erdê û hilkişiya ser xaçê û di ber me de bû qurban. Û me ev qurbana hanê qebûl kir. Me ev canfidatiya hanê qebûl kir û dema ku me qebûl kir wek ku Încîla Yuhenna me xwend beşa yekê ayeta 12 û 13 dibêjê dibê Xwedê ew reyadarî da me, ew sultan da me ku em bibin çi? Em bibin zarokên Xwedê. Xweda hez kir, lawê xwe şand, canfida kir, me me wî qebûl kir, em bûn zarokê Xweda. Em bûn zarokê Xweda. Dema ku em bûn zarokê Xweda, Xweda bavê me ye, Xweda şivanê me ye, Xweda rêberê me ye. Madem Xweda bû bavê me, em zarokên wî ne, naxwe berpirsiyariyeke gelekî mezin li ser me heye. Mesûliyeteke mezin li ser me heye. Em ne tenê bûn zarokê Xweda û em rûniştin li malê xwe de. Na. Law timî daxwaziya bavê xwe bi cî tîne. Timî daxwaziya bavê xwe bi cî tîne. Em jî bûn zarokê Xwedê. Û Xwedayê me ji hemû mirovan hez dike. Û Xweda ji me jî hez dike. Xweda hez nake ku zarokê wî jiyana wî jiyana wan di xerabiyê de be. Xweda hez nake zarokê wî jiyana xwe di derewê de derbas bikin, di nepakiyê de derbas bikin. Xweda naxwaze zarokê wî dirû bin. Hûn dizanin çi yanî dirû? Xweda naxwaze ku zarokê wî dirû bin, naxwaze zarokê wî derewçîn bin. Naxwaze zarokê wî xerab bin. Xweda pak e, pîroz e, Xweda qenc e, dixwaze zarokê wî jî pak bin, qenc bin, pîroz bin. Ew ban me dike dibê pîroz bin çimkî ez pîroz im. Yanî gereke law mîna bavê xwe bin. Law mîna bavê xwe bin. Em kurd dibêjin dar çawa bê sîka wê jî wilo ye. Dar çawa, dar xwar bê sîka wê jî xwar e. Dar rast bê, sîka wê jî rast bê. Bavê me qenc e, pak e, pîroz e. Lawên wî jî, zarokên wî jî Xweda dixwaze ku lawên wî jî bi wê pakbûnê bin, bi wê pîrozbahiyê bin. Ji ber vê yekê em ba em me bawerî anî, em bûn zarokê Xwedê, êcar berpirsiyariyeke mezin li ser me heye. Em nikarin vê berpirsiyariyê, vê mesûliyeta hanê em ji ser em ji fikrê xwe bavêjin. Em nikarin bavêjin pişt xwe û em bêjin ne karê me ye, ne îşê me ye. Em nikarin bêjin em nakin. Na, madem tu bûyî lawê Xwedê, madem te bawerî bi Îsa Mesîh anî, naxwe tu nikarê di mala xwe de rûnê û tu bêjî ez bawermend im. Tu bimînê tenê di mala xwe de, tu tenê di jiyana xwe de bimînî. Tenê hemû tiştê tu bikê, tu nikarî bihêlê ku tenê li derdora jiyana te bigerin. Nabê. Zarokên Xweda nikarin wilo bijîn. Xweda qebûl nake ku zarokên wî wilo bijîn. Çima? Xweda dixwaze tu wê şabûnê tehm kê. Kîja şabûn? Dema tu daxwaziya bavê xwe bi cî bînî. Û daxwaziya Xwedan bi gelek aliyan tê. Em karin bêjin ev berpirsiyariya hanê. A ku me stand, a ku ket ser piyê me de, piştî ku me bawerî bi Îsa Mesîh anî û em bûn zarokê wî, ew berpirsiyariya em karin ji sê aliyan de bibînin. Ji sê aliya de em karin bibînin. Ya yekem ji aliyê têkiliya min bi bavê min ya ezmanî re. Berpirsiyariyeke mezin e. Ez nikarim bêjim ya Xudan ez bûm layê te û saet xweş. Û ez îda tiştekî dî nekim. Nabê. Ez layê wî me, berpirsiyariyeke mezin heye ji aliyê têkiliya min, elaqeta min bi bavê min re. Ez çi bikim naxwe? Gerek ez gotina wî bixwînim ji bo ez daxwaziya wî fêm bikim. Gerek ez gotina wî bixwînim da ez wî fêm bikim. Gerek ez gotina wî bixwînim da ez zanîbim Xwedayê min çawa ye. Xwedayê min xwezayetiya wî çawa ye, şexsiyeta wî çawa ye. Ji bo ez karîbim wek wî bim. Ji aliyê têkiliya min bi wî re gerek ez gotina wî bixwînim, ez dua bikim, pê re biaxivim. Mana navê têkilî ye, elaqet e. Têkilî bê axaftin di navbera her du mirovan de, her du, heke ez û Xwedê têkilî gerek axaftin tê de hebe. Ez pê re biaxivim. Dema ez gotina wî dixwînim ew bi min re diaxive. Dema ez dua dikim ez pê re diaxivim. Ez dilê xwe jê re vedikim. Ez spasiya wî dikim. Ez navê wî pîroz dikim. Fe ez dema ez gotinê dixwînim ew bi min re diaxivî. Ez dengê wî dibîsim. Dema ku ez dua dikim ez pê re diaxivim. Û di nav duayê de jî demek heye ez dikarim tenê tê de rûnim û ez tişkî neaxivim, ez tişkî nebêjim, bêdeng bim. Di vê dema hanê de ez bêya Xudan îcar tu bêje min. Mana dema ku tu bi kesekî re diaxivî tu pê re tişkî tu jê re tişkî dibêjî tu li benda wî dimînî de ku ew jî li te vegerînê. Îcar em dikevin nav destê Xwedê de, em dikevin hebûna Xwedê de û em jê re xwestekên xwe dibêjin, em navê wî pîroz dikin, em spasiya wî dikin. Xweda jî dixwaze tişkî ji me re bêje. Xweda jî dixwaze tişkî ji me re bêje, tişkî taybet ji me re bêje, tişkî xas ji bo me bêje. A sisiyan jî ez perestina wî bikim. Ez morxa jê re bêjim wek aniha gavka din me ternîm digotin, me morx digotin. Em bi hev re bicivin wek zarokên Xweda, wek endamê bedenekê em bi hev re bicivin. Em ew tecrûbê ê ku bi me re çêbûne, ew karê ku ew karên ku Xweda bi me re kiriye, ew îxtîbaratê ê ku bi me re çêbûne em ji hev bibîsin. Em bi hev re perestina Xwedê bikin. Em bi hev re gotina wî bibîsin. Em bi hev re navê wî pîroz bikin. Ji ber ku em zarokên wî ne. Îcar ev ji aliyê têkiliya min bi Xwedê re. A di diyan ji aliyê jiyana min î rawanî de, ji aliyê jiyana min î ruhî de, ji aliyê jiyana min î rawanî de pir tişt hene gerek ez bikim. Ez lawê Xwedê me, Xweda naxwaze lawê wî nezan bê. Xweda dixwaze lawên wî gelekî zane bin. Xweda dixwaze lawên wî, zarokên wî pir ser wî fêm bikin, pir li ser wî bizanibin. Ji ber vê yekê em bi hev re dicivin, em gotina Xwedê bi hev re dixwînin, em fêrî gotina Xwedê dibin. Ji bo çi? Ji bo bêtir û bêtir em Xudan Îsa Mesîh nas bikin, em Bavê xwe bêtir nas bikin. Her carê em bi hev re dicivin, em dibê ya Xudan kurahiyeke nû bide me di zanîna xwe de. Bihêle ku em herin kurahiyeke nû da ku ya Xudan em bêtir te fêm bikin, bêtir em te nas bikin. Îcar gerek ez çi bikim? Gerek ez bêtir bixwînim. Gerek ez li ser xwendinê kar bikim. Ne tenê ez werim gotina Xwedê, Kitêba Pîroz ez di mala xwe de bixwînim. Bi tena xwe ez bixwînim. Gerek zêdetir ji wilo. Ez bibînim ka li dêrê çi xwendin hene, xwendinê taybet, ji bilî ji vî nave. Ez bibînim ka çi xwendin hene. Ez bigerim. Ez li ser înternetê bigerim. Ez di di nav pirtûka de ez pirtûkên din jî bixwînim. Hemû tiştê ê ku li ser bavê min nivîsandine, ew pirtûkê ê ku li ser bavê min di wa de hatiye nivîsandin, ez muhawele bikim bo ez bixwînim, ji bo ku ez bêtir fêm bikim. Ez bibînim ka ewên ê ku gelekî kevn in, gelek sal di baweriyê de û di zanîna Îsa Mesîh de gelek zanîn standine, ez bibînim ka çi ser wî gotine, çi li ser bavê min tê gotin, çi tiştê ê ku hîn li ser bavê xwe ez nizanim. Gerek ez bêtir li ser bişuxilim, li ser bixebitim. Ji aliyekî din de jî ez tedrîbatna çêbikim ji bo jiyana xwe, werzîşna, tedrîbatna. Çilo yanî? Yanî ez Tiştên şaş di di axaftinên min de hene. Meselen Mesîh Mesîh dibêje dibê sûnd mexwin. Ez ez sûnd dixwim. Ez çi bikim? Gerek ez tedrîbatna çêbikim ji bo xwe da ku ez karîbim sûnd nexwim. Ez sûnd nexwim bi Xwedê, bi zarok, bi serê zarokên xwe, bi em ewidîn em gelek gotinan dibêjin, em gelekî sûnd dixwin. Ji ber vê yekê Xweda dibêje dibê sûnd nexwe. Ne bi ezmanan û ne bi erdê û ne bi serê te û ne bi tiştekî. Gotina te erê bê, bê erê, na bê bê na. Heta ku ez bigihim vê nuqta hanê gereke ez tedrîb bikim. Ne tenê li ser vê ya, li ser adetek nerind heye di jiyana min de. Heya ku ez karîbim vê adeta hanê terk kim, ez nikarim bi hêsanî terk kim. Tedrîb gerek min e. Gerek ez tedrîb bikim li ser wêne heya ku ez karîbim. Û timî jî gerek em çi bikin? Gerek em tişkî têkin şûna tişkî de. Yanî heta ku min karîbû ez ji dev sondê berdim, min gotinik kir şûna wê de. Yanî ji bedela ku ez bêjim bi Xwedê, ez ez dikarim bêjim bawer bike. Mesela yanî ev gotinek e. Ji ber ku tu nikarî şûna wê vala bihê. Te şûna wê vala hişt nabê. Tê timî lê vegerê. Te ew rakir tişkî nû têk şûna wê nade. Îca adetek xerab heye, ne rind heye di jiyana te de, wê adetê rake tişkî rind têke şûna wê nade. Tişkî rind têke şûna wê. Mesela ez tişkî ji we re bêjim. Facebooka min hebû. Demeke yanî ji berî gelek salan ve. Di dema dawî de min Facebook rakir. Çima? Ji ber ku Facebook gelek wext tişta distîne. Min çi kir şûna wê de? Piştî ku min Facebook rakir, îca ez karim bêtir gotina Xwedê bixwînim. Her ser telîfonê, ne xema. Ez karim bêtir wext di gotina Xwedê de derbas bikim. Heger kitêba pîroz, heger pirtûkeke din a ku li ser Bavê min ê ezmanî hatibê nivîsandin, ez bêtir karim bixwînim. Heger berê min nîv saetê dixwend, ez aniha karim saet û nîvekê bixwînim. Çima? Ji ber ku dema min bêtir heye. Her tişt her tiştê ê ji vî alî de gereke tu tedrîb bike li ser wan. Li ser têkiliyên te bi xwişk û birayên te re, têkiliyên te bi mirovên derdora te re gereke tu tedrîbata çêbike ji bo ku hay te jê hebe têkiliya te, eleqeta te bi wan xwişk û birayê te re çawa ye. Nabe ku têkiliya te bi xwişk û birayên te re fikrê te li ser wana jî Bê hezkirin bê. Nabê, tu nikarî. Ji ber ku gerek tu wek bavê xwe bê. Bavê te ji wan hez dikî. Tu lawê xwe, tu bûyî lawê Xwedê, Xweda dixwaze ew jî lawê wî bê. Gerek tu cê hez bikî. Tu nikarî bê hezkirin têkiliyan girêdê bi mirovan re. Îsa Mesîh dibêje dibê ez wesiyetek nû didim wan. Kîjan? Çi ya ya Xwedan? Çi wesiyeta ev? Dibêje hev û din hez bikin. Ehibbu ba'dakum ba'dan. Çawa ya Xwedan em ji te hez bikin? Dibê mîna ku min ji we hez kir. Hûn jî wisa ji hev hez bikin. Gereka têkiliyên te bi xwişk û birayên te re bi hezkirin bê. Ne tenê ne tenê têkiliyên te bi xwişk û birayên te re. Fikrê te li ser wa, fikrê te ji aliyê dêra te de, fikrê te ji aliyê ew kesê ê ku Xweda wa kiriye berpirsyar di jiyana te de. Tu çawa bi wa difikirê? Tu çawa têkiliyê bi wa re dikê? Gerek hayê te jê hebe. Îsa Mesîh Xweda ban me dike dibê pîroz bin. Çima ya Xwedan dibê çimkî ez pîroz im. Û yek ji wan tiştê ê di vê vê nuqta hanê de Xweda dibêje hûn jî pîroz bin yanî gereka têkiliya min, gereka fikrê min, gereka nerîna min ji xwişk û birayên min re, ji wan kesê ku bûn berpirsiyar li ser jiyana min ê rewanî gereka ez gelekî têkiliya min bi wan re zelal bê, gerek pak bê, pîroz bê. Nuqta sisiya Ji aliyê berpirsiyariya min ji aliyê wan mirovê derdora min de. Ew ê ne bawermend. Ew ê ne bawermend. Gerek ez li ser bavê xwe biaxivim. Ji wan re. Çima? Madem min dît bavê min bavekî qenc e, bavekî pîroz e, bavekî ku bi rastî em tev bi hewceyî wî ne. Madem tu dibînê te hew qeysî bi hewceyî wî û tu pir spasiya wî dikê ku ewî derfet da te tu bûyî zarokê wî, tu bûyî lawê wî, tu bûyî qîza wî. Çawa heger hez ew hezkirin îcar di dilê te de bê, çawa tê wê tê wê daxwaziya hanê ji xwişk û birayên din re jî nexwazî? Çawa tê ji dayika xwe re nexwazî? Çawa tê ji bavê xwe re nexwazî? Çawa tê ji xwişka xwe re, ji dê û bav, çawa tê jê re nexwazî? Çawa tê ji birakê xwe re ji xwişk ji ji dê û bavê xwe tê jê re nexwazî? Çawa tê karî bê, ev tiştê gelekî hêja, ev tiştê ê ku ev ev Xwedayê ku mirov tev bi hewceyî wî ne, pir bi hewceyî wî ne. Û dayika te, bavê te, xwişka te, birayê te gelekî bi hewceyî wî ne. Çawa tê karî bê li ser wa veşêrê? Çawa tê karî bê li ser wa veşêrê û tu qenc dizanê heger ew ne di jiyana wa de bê dema ku bimirin ew ê herin cehenemê. Çawa tê karî bê devê xwe bikir û ser bavê xwe ji bo wan ji wa re neaxivî? Tu nikarî. Berpirsyariyeke îcar madem tu bûyî lawê Xwedê, gerek e tu li ser bavê xwe biaxivî. Xweda, wek got di namaya Tîmotewos dema xwend, dibêje dibe Xweda dixwaze. Hemû mirov xelas bibin. Ne tenê tu. Hemû mirov Xweda dixwazê xelas bibin. Îcar gerek ev daxwaziya te bê jî. Gereke ev daxwaziya te bê jî. Gereke timî di fikrê me de bê, bavê min, şivanê min, ew ê ku xwe ji bo min can fida kir, ne tenê xwe ji bo min can fida kir, ne tenê ji min hez kir, ji hemû mirovan hez kir û hez dike û yê hez bike. Heya bêdawiyê, heya bêdawiya dinyayê. Îsa Mesîh ji teva hez kir û wî xwe ji bo teva can fida kir. Îcar di vir de pirsek heye mumkin em bêjin, Ez nizanim. Ez nikarim. Derfeta min tune ye. Ez nizanim çi bêjim. Axaftina te li ser bavê te tenê tiştek jêr gerek. Xweda çi kir bi te re? Xweda çi kir bi te re? Yekî kor hebû ji destpêka jiyana wî de dema ku welidî ew kor bû. Îsa Mesîh dema ku çav jê re çêkirin, çav jê re afirandin, jê pirs kirin. Ma çawa te çawa te hişt ku Îsa Mesîh çavê te vekir? Ez nizanim. Ez tenê tişkî dizanim. Ez kor bûm û vay ez dibînim. Tenê tu jî dikarî tenê vê bêjî. Jiyana te berê çawa bû û piştî te bawerî bi Îsa Mesîh anî jiyana te çawa bû? Ez nizanim heger Xweda ye, heger heger tenê însan e, heger pê ez nizanim lê tenê ez dizanim ez însanekî wisa jiyana min derbas dibû û piştî min bawerî bûyî anî, piştî ku ew ket jiyana min de, ew ket dilê min de îcar jiyana min bi vî rengî derbas dibe. Wekî din ez tişkî din nizanim. Gelekî hêsan e. Gelekî hêsan e. Tu zanê lê derfeta te tune ye, tu zanê lê tu fedî dikî, tu zanê lê tu ditirsî. Îsa Mesîh di karên şandiya de dibêje beşa yekê û ayeta heşta, Dema hûn Rihê Pîroz bistînin, hûn ê hêzekê bistînin. Ew hêza hanê ji bo çi ye Xwedan? Ji bo em edaletê xwe pêş mirova bikin? Na. Hûn ê hêzekê bistînin û hûn ê şehde bin ji me re. Hûn ê şehdebûnê ji min re bidin li hemû derdora dinyayê, ji hemû mirovan re. Îcar heger tu dizanî ino heger di fikrê te de ye ino tu li ser Xweda bi bi derfetên xwe, bi hêza xwe tu ser wî diaxifî, tu karê Xweda dikî tenê bi derfeta xwe, tu gelekî şaş î. Tu nik em nikarin. Ber vê yekê Xweda dibêje dibê ez ê Rihê Pîroz bidim wan. Rihê Pîroz ez ê ji we re bişîm wek di Încîla Metta de dibêje dibê û vaye ez bi we re me hemû ji anha heya hemû rojên dinyayê. Îsa Mesîh dibêje dibê Rihê Pîroz bi we re. Di karên şandiye de dibêje dema hûn Rihê Pîroz bistînin hûn ê hêzekê bistînin. Îja ew hêza ku Xweda dixwaze bidê te, tu qebûl bike. Tu dibînî êno bi te re tune ye, li ba te tune ye, ya Xwedan bide min. Wê hêzê bide min, wê derfetê bide min, ez dixwazim li ser te biaxivim heyva vê min. Ez dixwazim li ser te biaxivim ji xwişk û birayên xwe re, di karê min de, di mala min de, bi cîranên min re, di pasê de, di servîsê de, li her dera ku ez li wê derê bûm ya Xwedan heger derfeta min hebe, heger fersend hebe, ez dixwazim li ser te biaxivim ya Xwedan. Çimkî ez dizanim tu ji hemû mirovan hez dikî. Û ez dizanim hey Xwedan, tu dixwazî hemû mirov xelas bibin. Tu dixwazî hemû mirov bibin zarokên te, bibin şagirtên te, bibin rêberên, bibin ya Xwedan, bibin şopînerê te. Ew kesê ê ku didin dûv şopa te ya Xwedan. Ez te spas dikim hey Xwedayê min ku tu wê derfetê didê me. Emîn. Halêlûya. Ji bîr nekin bawerî berpirsyarî ye. Bawerî ne tenê te bawerî anî û tu di mala xwe de rûnê. Bawerî berpirsyarî ye, mesûliyet e. Tu bûyî lawê Xwedê, îcar gerek e tu bigerê, tu daxwaziya Bavê xwe ya ezmanan tu bi cî bînî. Ji aliyê têkiliya te bûyî re, ji aliyê jiyana te yê rawanî de, ji aliyê têkiliya te mirovên derdora te re. Xweda we teva pîroz bike. Were em ji piya bisekin û em dua bikin. Halêlûya. Bavê me ezmana min navê te pîroz dikin hey Xudan gelek spas ji bo nameya te, ji bo gotina te ya Xudan, ji bo emrê te. Te pîroz dikin hey bavê me. Gelek spas ya Xudan ku te îro bi rengekî gelekî fireh te ji me re da xuya kirin ku tu bavê me yî û em zarokên te ne. Te spas dikin ya Xudan ku te ev şanazî da me ku em bûn zarokên te. Pîroz e navê te hey Xwedayê min. Ez dua dikim hey Xwedan ji bo min û ji bo xwişk û birayê min teva ku te wê derfetê bidê me em karîbin ji aliyê têkiliya me bi te re ya Xwedan em pir li ser bixebitin, ji aliyê jiyana me yê rawanî em pir ya Xwedan li ser bisekinin û em bixebitin ya Xwedan ku jiyana me li gor daxwaziya te be. Wek ku nivîsandiya da ku mirov yên li derdora me karê me bibînin, karê me yê rind bibînin û rûmetê bidine te, tu bavê me. Û ji aliyê ya Xudan mirovên derdora me de em karîbin navê te pîroz bikin di jiyana wa de. Em karîbin ya Xudan te bigihînin wa. Em karîbin te bi wa bidin naskirin. Û her mirov ya Xudan te di jiyana me de bibînin. Te di riya me re bibînin ya Xudan. Gelek spas ey Xudan. Gelek spas ey Xudayê min got tu wê derfetê didê min. Û spas ji bo Rihê Pîroz ê got te bi şanaziyeke mezin ya Xudan te da me û me qebûl kir. Te pîr em te pîroz dikin hey Xudan. Ji te re dibêjin an ji anha de ey Xudayê min em ê bigerin daxwaziya te di jiyana xwe de bi cî bînin. Ji anha de hey Xudan em ji te re dibêjin bi wê derfeta ku te didê me, bi wê hêza Rihê Pîroz em ê bigerin ya Xudan navê te pîroz bikin û ji xwişk û birayên xwe re li ser te biaxivin hey bavê me ezman. Gelek spas hey Xudayê min. Tu xwişk û birayê min teva pîroz dikê. Hemû kesê ku vê nameyê dibîsê tu wan yek bi yek pîroz dikê ya Xudan. Û tu wê derfetê didê me tevan. Da ku navê te pîroz bibe hey Xudan. Pîrozbahî tev ji bo te bê ya Xudan. Rûmet tev ji bo te bê. Û tu hey Xudayê min te di jiyana her mirovekî de pîroz bibê. Û her dilek ji te re bibê malek ya Xudan. Û her malek ji te re bibê dêrek bi navê Îsa Mesîh. Gelek spas ey Xudan, ti dengê me dibîsî û ti pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re be hey bavê me ezman e, ji aniha heya dawiya dinyayê. Û gelê Xudan tev dibêjê, Emîn.